Li Hesekê û Tirbespiyê sê şervanên YPJ'ê û endameke asayîşê bi merasîmên girseyî hatin oxirkirin. Di merasîman de bal hat kişandina li ser destkeftiyên ku bi xwîna şehîdan hatine qezenckirin û wiha hate gotin, Li hemberî vê yekê divê xwedî li van destkeftiyan derkevin, her wiha peyama xurtkirin û hevgirtinê hate dayîn. Kesayetên ku di xeta azadiyê di tekoşînê dimeşînin, em ji bo wan sersaxiyê dixwazin, em dibêjin hetanî serkeftinê em ê berxwedaniya xwe, tekoşîna xwe bimeşînin, mezin bikin, bilind bikin. Di şexsê van hersî lehenga em di serî de bejna xwe li beramberî Hemî şehîdan ditewînin, şehîdên azadiyê. Rastî şehadet belkî tiştê herî biha, tiştê herî bi nirx ku îro em li beramberî şehîda em van rojên dîrokî, van rojên zehmet, van rojên rastî Ku em dikarin bêjin bi fedla xwîna van şehîda û bi fedla ked û û xwîn û xweydana hemî şervanên ku di oxira vê tekoşînê di canê xwe feda kirin, em karin bêjin belkî gotin ji bo şehîda Ziman lal dibe, ziman dilerize nizanibê çi bêje. Em çiqasî. حيث قال الله تعالى في القرآن الكريم ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا. إلى الحرية والاستقلال. أبناء شعبنا العظيم گەلێ مێ هێژا.